گوندê Şêxelwan, gundek Kurdî ji êla Şêxanin. Malbatek dena jî tê de hene ji Erebî dibên denaniyê û malbatek Ereb tenê heye. Neşteciyê wê nêzî 600 kesî ne. Panava gund 1300 hektarin. Parêzgeha Helebê dikeve ev gund. Devera Babê û dûrî Helebê 3 kîlometr. Dûrî Babê 7 kîlometr ji hêla Bakur. Derdora gundê ji hêla Rojhilat gundê Sosiyan û ji hêla Rojava gundê Hebla ew ji gundek Kurdî ye û ji hêla Bakur gundê Neman û Şeddûdê û ji hêla Başûr gundê Hezwan e. Piraniya gundiyan karê çandiniyê dikin, genim û ceh û nîsk, fûl û keskaya a havînê jî dikin, pez jî xwedî dikin, çêleka jî xwedî dikin û panavnî baş hene ji bo darê zeytûna. Perçak ew beşek ji deşteciyê gund ser hefara kar dikin û 700 jî li ceman hene ê nihatê behsê. Mervantiya wan bi gundê Şêx Cerrah re û gundê Qeherkelbîn re ya Golbîn hene û Şêxanê Efrîn û Kobanê. Ew jî wek gundê deverê nedûr bû ji ev pevçûnên çêbûn li wê deverê ku hin kes jî wenda bûn û hin kes jî canê xwe ji dest dan. Ew nêwendayê jî hîn nexuyane rewşa wan ew li ser destê Daişê bûn. Devernê gund jî hatin rûxandin ta got tirbê gund jî ji destê Daişê azad nebûn, tehdeyî gihat wan, zehmetî gihat wan, gihişt wan. Ana êgol gund hene nêzî 6 sedî ne û ê mane ji xwe koçber bûne ta Cezîrê û Helebê û Ewropa. Ev agahî gihiştin me ji hêla neşteciyên devera Babê û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Ebdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.